Ew mazot bû, hêvî dikim mazot were erzankirin ji ber ku bi rastî rewşa xelkê ne baş e. Mijareke din heye, ew mijar jî gelekî girîng e, bihakirina keresteyên avakirinê li Rojavayê Kurdistanê niha çawa ye, bi çi qasî ye, çi biha bûye, bihabûnê bandor li ser çi kiriye? Vîdeolek me ji we re amade kiriye, em ê di vê vîdeolê de ji we re behsa bihakirina yan jî bihabûna wan keresteyên bînasazî yên avakirinê bikin. Hûn dibînin ji xwe manşêta me diyar e, bihabûna keresteyên avakirinê li Rojavayê Kurdistanê. Binêrin çi biha bûye. Yanî ew madeyên sereke ku di avakirinê de têne bikar anîn hemû biha bûne. Ji çi de dest pê bikin? Binêrin blok, blok hûn dizanin yanî ji xwe dîwar bi blokan têne avakirin. Her blokekî 15 santîmetrî berê bi 3000 lêreyên Sûrî bû, niha bûye çiqasî 3450 lêreyên Sûrî. Yanî berê 21 sentên dolarên Amerîkî bû, niha bûye 24 sentên dolarên Amerîkî. Ez ê niha ji we re hem bi lêre hem jî bi dolar bêjim ji ber ku her tişt li gora dolar tê kirîn û firotin. Her blokekî ku 10 santîm be mezinbûna wî blokî ji 2400 lêreyên Sûrî ku 17 sentên Amerîkî bû biha bûye, yanî sê sed çend pênc sed dolar, pênc sed hezar, 5000 çûye ser, bûye 500 lêre çûye ser, bûye bi 2900 lêreyên Sûrî, yanî ji 17 sentên Amerîkî bûye 20 sentên Amerîkî. Ji xwe re hesab bikin çiqasî biha bûye, me ev ji we re derxistiye, yanî ji sedî çiqas biha bûye, ji sedî 15 biha bûye, ne kêm e. Qûm ew blok bû, qûm jî girîng e bêguman. Qûma çêkirina ku blok jê têne çêkirin, her yek metre sêca qûm ji çar dolaran bûye heft dolarên Amerîkî, yek metre sêca qûm, yanî çiqasî ji sedî çiqasî biha bûye, rêjeya wê ji sedî 75 biha bûye. Her tonek hesin, behsa hesin jî bikim, binêrin hesin ji çend hezar lêreyên Sûrî, yan jî çend sed hezar, yan jî çend milyon lêreyên Sûrî bûye çend milyon. Her tonek hesinê avakirinê bi deh milyon û heysed hezar lêreyên Sûrî ye. Çiqasî dike binêrin ji xwe re hesab bikin, 771 dolarên Amerîkî dike. Bi dolar jî min ji we re aniye ser ekranê. Berê bi çiqasî bû? Berê bi heft milyon lêreyên Sûrî bû, yanî derdora 500 dolarên Amerîkî. Yani ew jî gelekî biha bûye. Çîmento ku madeya sereke ya avakirinê yan bînesaziyê de ye, her tonek çîmento ku çîmentoyê bi terxîs yan jî bi ruxset were kirîn bi 750 hezar lêreyên Sûrî yanî bi derdora 53 dolarên Amerîkî ye. Her tonek çîmentoyê bê ruxset hîn bihatir e. Bi çi qasî ye? Bi milyonek û 250 hezar lêreyên Sûrî ye yanî 89 dolarên Amerîkî. Hûn dibînin yanî ev hemû tiştek erzan nebûye. Yani her ku çûye tiştên ku di avakirinê de têne bi kar anîn her ku çûye biha bûye. Em ê li ser vê mijarê biaxivin. Mijareke bêguman gelekî girîng e.